Merwan gencekî Akrê ye. Di şevên Remezanê de wî kursî û mêzên xwe danîne ser şeqamê. Êre Bazarê Azadî ye. Wî komeka pirtûkan înayne û hewla aşnakirina welatiyan dide bo nasîn û xwendina pirtûkan. Bo maweyê teqrîben du salan vî karî ve bi rêka ser cadê û bi rêka pirtûkxanê ji vê dîmayê ve me pirtûkxanek jî vekire. Bes helbet em her pêdivî xwendevanê xwe zêde bikin û ku nûke me her pê kol kiriye li ser cadê pirtûkê xwe firoşîn û li pirtûkxana me jî ya vekiriye û em her du rêka çên pirtûka firoşîne xwendevanê xwe. Beşeka welatiyên qesta bazarê azadî dikin, dema çavên wan bi pertûkan dikevin radiwestin û serenca wan radikêşîn. Çunke ciyawaz digel dukanên dewrûberê xwe, wî pertûkên xwe nîşan dayne. Cihê daxê ye ku şêweyekê em bêjîn berçav niye. Eger hebin jî çend pêngavekên kesûkî ne ku hindek gencê mîna vî biraderî van karê pîroz hestin. Em hez kein yanî hindek pertûkxanên giştî bihêne vekirin bo bo hindê ku pitir xwîndevanê me bihête arastekirin bo xwendinê. Belê ez dibînim xwendin û vexwendin geleka giring e, taybetî bo te xwe gencan ku tîr bîtin bo nimûne ji sosyal medyayê pitir bêjîn pertûk wek bijînê werzişeke bo mêşkî an ku bijînê xwarina mêşkî ye. Pertûkî gelek giringiya xwe heye mafayên xwe yê hene. Lê dibînim nûke de genc gelek ji pertûkê dîr keftiye pitir çûne layenê sosyal medyayê. Vêca dixwazim min ew e pitir ji layenê sosyal medyayê dîr bikevin û pitir giringiyê pertûkê bidin û xwendina pertûkê bidin çi pê nevetin pertûk baştirîn hilbijartine eger di navbera çend hilbijartinan de bîtin. Dema nebûna pertûkxaneka giştî ya guncay li Akrê, welatî bi neçarî û bi destveînana pertûkan çaverêyî pertûkxanên dîtir dikin ku ewan jî li dîv şiyanên xwe şiyayne cihê wê pertûkxana giştî qerebû bikin. Smaîl Seîd, Dezgehê Mîdyayê Badînan, Akrê.